Careke din helmeta girtina ciwanan ji aliyê çekdarên bi serpartiya PYD ve li bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyayê derket holê û vê carê li bajarên Hesekê, Amûdê û Çil'axa ku asayîşa bi ser PYD ve hejmareke ciwan ji bo leşkeriya neçar li wan deveran girtin û hatin veguhestin ji bo navendên perwerdeya leşkerî. Îro danê sibehê çekdarên bi serpartiya PYD hejmareke ji ciwanên bajarokê Çil'axa girtin behaneya leşkeriya neçar. Li gorî malpera fermiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku çekdarên bi ser PYD ve rêgirên xwe li rêyên serekeyên bajarokê Çil'axê danîn û her ciwaneke temenê wî di navbera 18 ta 30 salî de digirtin û vediguhestin ji bo navendên xwe yên perwerdeyê. Herwiha li bajarê Amûdê jî esayîşa bi ser PYD ve du ciwan ji malbata Qerno bi zora çekê ji malê derxistin bi hinceta leşkeriya neçar. Li gorî malpera Rojava News ku du ciwanên bi navê Berzan Qerno û Umer Qerno gojî yek malbatê ne ji bajarê Amûdê ji aliyê esayîşa bi ser PYD ve hatin girtin. Li gorî malpera navbûrî got esayîşa bi ser PYD ve êrişî malê kirin û Berzan û Umer Qerno girtin bê ku sedema girtina wan diyar bikin. Malpera navhatî herwiha diyar kir ku piştî girtina wan esayîşa bi ser PYD ve ji malbata wan re gotin got ew her du ciwan ji bo leşkeriya neçar girtine. Doh jî esayîşa bi ser partiya PYD ve 105 ciwan li bajarê Hesekê Kurdistana Sûriyayê girtin bê behaneya leşkeriya neçar. Nûçekhanê Arkê li bajarê Hesekê ragihand ku doh danê sibehê esayîşa bi ser partiya PYD ve li geraca serekeya taxa Tilhecer û meydana Xeto li taxa Nasrayê 105 ciwan ji bo leşkeriya neçarî girtin û ew veguhestin navendên xwe yên perwerdeyê. Nûçekhanê Arkê li bajarê Hesekê herwiha diyar kir got ji ber yaseya leşkeriya neçar û girtina ciwanan ji aliyê PYD ve niha ciwan ber bê dewletên derdora Sûriyê herwiha ber û Ewropayê ve diravin û roj bi roj dever ji ciwanan vala dibe. Lava Abdo, Ark.